Kesixandina wê wê çawa be? Û kengî tê kesixandin bi taybet? Ne me got di 15 11 dare zeytûnê. Ne tenê ez behsa zeytûnê dikim, ê din jî. Te got ana li vê de, li devera me li Cezîrê dibêjin meha didwa. Erê. Û him jî li gel we li Efrînê dibêjin meha 11. Ji na Lê ew ji xwe rastiya 15 û jor de. Ji 15 15 11 û jor de. Berî sersalê bi mehek. Erê. Bergo manê dar merhelê tê ra diqulibe ê avhewayê ê cew tê ra derbas bê pê nehesebe êşî. Ê niha em meselen meha diduwa a germayî çêdibe dar arta xeliyê xwe dişixulin em tên darê qut dikin. Gotinek me Efrînî heye dibê demê av di darê gerî heram e tu qut kî. Ha. Ne nas bû yanî? Yanî li gor şîrovekirina te û nerîna te divê berî sersalê bi. Ne anha ne dema buharî de. Erê. Xweş e bes a muhim a muhim heger em dixwazin menaeyê darê xurt bibe ji 15 11 û jor de di wê mehê de mere darê biqusîne ê pir baştir bibe. Ber ku menaeyê darê xurt dibe.